Rojane ji egerê bûyerên trafîkî çendîn kes dibine qurbanî û sal bo sal jî ev qurbanîdane zêdetir dibe. Bi awayekî ku li par sal 16 qurbanî hebûn û bi hevber digel îsal de ev rêje pitir ji du caran hind zêde bûye. Ev e jî di demekê de ye ku pêşbîniya bilindbûna vê rêjeyê tête kirin ji ber ku çar mehên diyên îsal mayne. Berdewam şofêr jî gazinde ji cadeyan dikin û Rêveberiya Hatinoçûna Dok jî van bûyeran bi zenga metirsiyê dizane û dibêje, Hêviya me ew e bi tenê rojek li ser me de derbas bibe bi bê bûyerên trafîkî. کاتێک شەو دەگەڕێینەوە نابینین پێشە خۆمان نابینین بەڕاستی یعنی ڕێگایەکە حەقوێ بکەنە دوو side بەڕاستی وەختی داخلی بەردەڕەش دەبین یعنی مردن بەرەو پیرمان دێ ئەمە یعنی بڕوا بکە ئەمە لە یەک هەفتە چار حادیسەم دیتیە لە چار حادیسەی حەفت نەفەر تێدا مردیە. Tevlîhevbûna trompêlên Zaxo, Dihokê û Akrê û Amêdiyê û digel Erbîl û Silêmaniyê li cadeka 10 metrî û bi qonaxeka dirêj û bi hebûna trompêlên barhelgir bi şêwazê retil bi xwe li berê ku dû nagirin lewa fakter in ji bo peydakirina rîdanê mezin. Helbet planên gelekê mezin me danabûn, me stratejiyeka baş danabû lê ev plane li kêrê te cîbecîkirinê ji aliyê rêveberiyên peywendîdar rêkopira. Çunkî seqberiya cada û çêkirina cada û cût sayîdkirina cada li ew rêveberiyeka taybetmend e rêkopiran. Rêveberê sexberiya rêkopiran jî li Dok zorbeya van bûyeran ji bo lezatiya şofêran vedigerîne û dibêjît. Derbaskirina sê salên bê budceyê û karkirin li ser pêşîneya mehane barê me gelek giran kiriye. هەر سێ تیمێت کو سەخبێرکردنا ڕێکا هەمی ئەرکێوە پتریاوە کو سەر ڕێکا سەرەکی ئەڤامە گوتی کو پترا نزیکی 200 کیلومترا هەش برایم خەلیل بگرە هەتا چتای کەلەکێک و ڕێکەکە سەرەکیە و ڕوودان شەرت نییە کو ڕێدان کو دایمەن ئەگەرێ بێ جادە بێت ئەف ڕێکە هەنێ پتریا ڕێک ئەڤ ئێکسایت لە زاتیا شۆفێری لازمەش هەشتەیە نەبۆرێت. Li destpêka îsal û tana bi tenê li ser cada mirnê 69 bûyerên trafîkî dirûst bûyne û 34 kesan jî canê xwe ji dest daye û 128 kes jî birîndar bûyne. Ev jî di demekê de ku bi tenê etmawê 24 demjimêran de çar kesên dî bûyne qurbanî. Ev ew cadeya di navbera Duhok Hewlêr de ye ku zortirîn bûyerên trafîkî di nava vê cadê de dirûst dibin. Şofêr jî dibêjin her dema ber bi vê cadê ve tên zenga mirinê li ber çavê me ye. Hatûçûna Dok jî bi tenê bi agehdarkirinê dibêjî te şofêran hişyar be. Ev cade dilovaniyê bi kesê nabetin. Abdulsamat Rekanî, NRT, Duhok.